Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedir û qîmet. Xwedayê Teala ji we razî be. Xwedayê Teala îşê we lev bîne. Xwedayê Teala sihetê têxe canê we, bereketê têke malê we, huzûrê têke mala we. Xwedayê Teala li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevana rokî însan kî çêlekê ra xeber dide Xuda Teala wî hîn dike nî ziman dike. Çêlekê ra dibê ana ey çêlek ka ana tu pkêra çi tê li vê dinyayê. Ka tu li vê dinyayê çi dikî, feyda te li vê dinyayê çi dibe ji dinyayê ra ji însana re ka la ji me re bêje. Çêlek dibe ey însan guhê xwe baş veke û xweşik li min guhdarî ke ez ji te re bêjim em bi kêra çi tên. Dibê em şîr didin we. Hûn ji vî şîrî dew çêdikin, mast çêdikin, penêr çêdikin, toraqê çêdikin, lorik çêdikin, qehwê çêdikin, şorbeşîrê çêdikin û û wesayre wesayre gelek tişta hûn ji vî şîrî çêdikin. Ê didiya ez golik didim we, hûn vê golikê difiroşin dikin pere. Paşê hûn me hûn me serjê dikin, hûn goştê me dixwin. Hûn goştê me dikin qelî. Hûn goştê me dikin qîme. Hûn goştê me dikin sicûq. Hûn hûr û rodiyê me jî jê feyde dibînin. Heta hinek tiştê me dibin îlaç. Hûn ji çermê me qondera çêdikin, cila çêdikin wesayre wesayre. Heta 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 we ji pîsiyê me dayî bi sala feyde dîtiye bi sala. We kiriye tar, we kiriye sergîn, he we dişewtan û we pê feyde didî. Û em em doxayê pîs nakin, hûn doxayê pîs dikin. Kaca ey însan tu ji min re bêje û min kêra çi tên? Xwedê me heywan çêkiriye bê aqil çêkiriye, Xwedayê Teala we însan çêkiriye bi aqil çêkiriye. Û Xwedayê Teala gava ku axiret dinya biqede li axiretê wê me têke xwelî em ê ebedilebed herin, Xwedayê Teala li axiretê jî wê ebedilebed wê we bide jiyanê. Xwedayê Teala ji we re gotiye kî, Aha eva ji we re pêxembera diçînim, alima diçînim wê ji we re bêjin re dînê we ku hûn wiha wiha bikin, hûn ê li vê dinyayê rehetî jiyan bikin, li axiretê jî hûn ê herin cennetê. Hûn wiha wiha bikin dinya wê bibe quzirqurt, axireta we jî wê bibe cehennem. Hûn tevlî vî aqilî hûn çi dikin? We dinyayê ji xwe ji me re me heywanan tev re we kiriye cehennemê hiştiye. Û hûn bi destê xwe bi vî aqilê xwe jî hûn berê xwe didin cehennemê li wê dinyayê. Hûn hem vê dinyayê xwe xera dikin, hûn hem wê dinyayê xwe xera dikin. Ka ey însan tu ji min re bêje hûn bi kê re çi tên li vê dinyayê anî? Hûn bi kê re çi tên? Heqîqeten ku meriv difikire heqîqeta weka çêlekê ye, em bi kê re çi tên yanî? Em ji roja ku dinya ava bûye heta îro însan gurm û gurm û gurm û gurm ti cihekî ku bomba kî lê neketiye nemaye yanî. Ti gundekî ku li hev nexistin nemaye, ti bajarekî ku li hev nexistin nemaye, ti dewletekî ku wî dewleta din ê şer neke be nemaye. Ji bo çi? Ji bo çar quriş menfîet. Heywan çi dike? Heywan greva xwe ya heywaniyê dike. Weka ku çêlek dibe şîr dide me, goşt dide me, qîmet dide me. Em çi dikin? Em sadece vê dinyayê xera dikin. Xweda dibê çi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Leqed xelaqnel insane fi ehseni takvim. Dibê min însan mukemmel çêkiriye. Ji timamî yaratixê dinyayê mezintir min çêkiriye dibê. Timamî yaratixê dinyayê ji bo feyda însan min çêkiriye. Ama em xwe vê dinyayê û timamî yaratixa jî em bi xwe re meaf dikin. Çi heqê me heye? Vê dinyayê jiyanê vê dinyayê heqê me jî heye, heqê heywana jî heye. Îca em hişê xwe bidin serê xwe, em ji cîkê şûna tobe bikin, em vê dinya xwe jî xweş bimeşînin. Ji bûna ku li axiretê ji Rebê alemê me ef bike, em neçin agirê cehennemê, em herin cennetê. Em bibin mêvanê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Tobe, tobe, tobe. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.